Carek din bi xêr hatin temaşekirina Kurd Connection. Bînerên hêja li van rojan Tirkiya bûye navendê ku cîhan çavê xwe lê bike. Bi taybet jî piştî Rûsya hat ketî ser xetê û di şerê DAIŞ de û piştî ku firokên Tirkî firokeka Rûsî xistiye xwarê. Helbet gelek rûdanên bi lez li Tirkiya çêdibin van rojan. Ji bo şirovekirina van rûdanan Robîn Rejwan rojnamevan û taybetmendê pirsên Tirkiya û hevkarê me li Dengê Amerîka. Kak Robîn gelek bi xêr hatî. Gelek spas. Berî em behsê wan wan kêşên mesela DAIŞ wana bikin. Li herêmên Kurdan niha bendkirina hatin û çonî heye. Ji ber çî ew bendkirin hatiye danan ji ber çî li herêmên Kurdan? Rast e ev bendkirin nêzîkî du heftene berdewam dike û em bi benekî din biaxivin gelek ziyanên mezin jî gihiştiye. Tu li hikûmetê bipirsî, hikûmet dibêje xendek hatine kolan. Ew rewşeke ewlehî ye, parastinê ye. Ji ber ku qanûn heye ez nahêlim tiştên endamên PKK xendeka bikolin. Ew erka min a ku ez bajara paqij bikim. Tu li Kurda bipirsî Kurd dibêjin ji ber ku zext û zordarî li ser Kurda heye, ser gel heye, xortên we derê xendek kolana ku xwe ji hêzên polîsa, ji tundû tûjî ya ji guvaştina polîsa biparêzin. Ji ber vê hindê jî taybetî jî li Amedê bajarê Sûr ku dîrok kevntirîn beşê Amedê ye. Ew berbendkirina te behs kirî berdewam dike. Li Şirnex, Cizîr, Nisêbîn, Varto, Silopî yanî gelek bajara nêzîkî du heftê dewam dike. Li gor agahiyên ku Hevseroka HDP Birêz Fîgen Yalçin da îro li Amedê daye. Her wiha ez dixwazim temaşevanên me jî bizanin ku li HDP şûna ku kombûna xwe ya parlamentarî li Enqerê bike li Amedê kir. Ew jî ji ber balkişandina rewşa heyî ye yanî heta niha 83 sivîl di vê qedexekirina derketina kolanan de hatine kuştin û ew bi giştî 175 roj in ev qedexekirin berdewam dike. Te behsa xendeqa kir, kolana xendeqa û hikûmet şervanên Kurd yan PKK tawanbar dike. Di nav bajara de ne li derveyî bajara li ku derê ew xendeq têne kolan? Xendek piranî nav bajara de ne. Yani dewlet dibêje endamên PKK ne. Ew ne terorîst in bi gotina dewletê. Loma ew şerê terorîsta dike. Bes tu kesên ku xendek kolana bipirsî dibêje em alaq em xort in. Em xortên xwecihî ne. Lê piranî ew xendek nav bajar de. Ew jî wekî te jî bal kişand xalekî nû yan ew astekî nû ye di şerê navbera Kurd û Tirka de. Çimku şer hatiye gihiştiye nav bajara. Heta niha şer di çiyayê de bû. Di deverên derve bajar. Belkî dervê Sûriyê Tirkiya jî bû. Bes belê, belê. Vê gave yani Amed nîvî milyon nîv însan lê dijîn. Êdî şer gihiştiye, tundûtûjî gihiştiye dilê bajar. Lê yani het 200 hezar kes ji cihê warên xwe hatine derxistin. Bi giştî milyon û 300 kes ji vê qedexekirinê bandor girtî û rewş gelek aloz e, tund e. Her du ve kuştinkarî çêdibin ew xim ji mezin dibin. Ew di nav Tirkiya de lê li mesela derve û bi taybet jî piştî ku Tirkan firokên Tirka yeke Rûsî xistiye xwarê dîsan tedî rewş gelek aloz bû geşta radeyekî girjî peyda bûn. Ew girjî niha çi lê hatine? Sist bûne, sist nebûne? Ez bawer nakim. Tiştek ku ez dibînim sist nebûye. Her berdewam e. Ji ber ku yani Rûsya ji gotina xwe naye xwarê. Rûsya lêborînê dixwaze. Tirkiye jî dibêje tiştekî xelet nekiriye ku em lêborîn bidin. Lê tiştekî balkêş heye do Birêz Erdogan Serokkomarê Tirkiye got divê Rûsya vî karî dirêj neke. Şaşitiyekî firokewan, şaşitiyekî pîlot kiriye. Lazim e nebe sedema xirabûna têkiliyê. Heta niha zarê fermî ya Tirkiye ev bû ku firokên Rûsî ketine nav axa Tirkiye û Tirkiye jî bi berevanî kir. Lê Birêz Erdogan biçek hinek gotina xwe guhert. Yani kir avê ser stûya firokewana ne wekî dewlet siyasetek dewlet ew jî wekî gelek pispor dibêjin Tirkiye rek digere ku dilê Rûsa xweş ke çunku aboriya Tirkiye ketiye rewşekî xirabtir. Rûsya welatê duyê wekî tu jî zanî piştî Almanya welatê duyê ye ku tişta ji Almanya dikire ji Tirkiye dikire gelek zext jî hene turîzma Tirkiye gelek felc bûye yani sist bûye ji ber ku Rûs turîstên Rûsî di salên dawî de sektora turîzmê wan peretîna niha ew jî nayîn yani Tirkiye reka digere sist bike di hemen demê de ew Rûsya. Dosyayên ku Tirkiye hember Tirkiye vekirine ku piştevanî DAIŞ'ê ye. Ew jî berê de ji xwe Kurd û opozisyon CHP ew ji berê de dibêjin hikûmeta Tirkiye piştevanî li DAIŞ û grûbên tundrê dike. Niha hezekê wek Rûsya ye navnetewî ku ew jî bi vê awayî bi kar tîne. Baş e ew li wî demî bibûre ez axivina te dibirim Robîn. Piştî kombûna G20 li Tirkiye Te dî belkî Obama û gelekî dî piştevaniya em piştevaniya Tirka kir di vê meselê de. Yanî ew mesela ku Tirkiye piştevaniyê li Daeş bike heta radeyekê sist kirin, xav kirin. Yanî xwe wesa diyar nekirin ku rast e ew tişte. Lê di hemen demê de jî gotinên hem Serok Obama ye hem jî Wezîrê Berevanî Carter heye îro ku divê Tirkiye pitir tişta bike sînora xwe bigire. Yanî Tirkiye naxwaze bi eşkereyî Amerîka naxwaze bi eşkereyî Hember Tirkiye zimanekî tund kar bîne, lê di pişt deriyên girtî de jî rexne xwe dike û carna hişyarî jî dide wekî îro Carter, niha Carter li Tirkiye wekî tu jî zanî bo serdana çûye wê derê. Li wir jî daxwaz ji Tirkiye tê kirin û hinek jî guvaştin ji Tirkiye tê kirin ku ew sînor not û dora not û kîlometre ku Rojavayê Firatê, Çemê Firatê maye bigire. Çimku hatin çûyîn êdî piştî ku YPG Til Abyad dest xistiye, hatin çûyîn ji vê herêmê tê kirin. Û raya giştî ya navnetewî jî di vê varî de yanî berdewam e. Ew seredana Carter ji bo Tirkiye helbet piştî rojekê piştî yan belkî kêmtir ji 24 saete piştî kombûna Obama di gel tîmê parastina niştimanî di mesela şerê Daeş de. Derbasbûna hêzên Tirkiye bo nav Herêma Kurdistana Iraqê û seredana Serokê Herêma Iraqê Mesûd Barzanî bo Tirkiye ew heta çendê Tirkiye aloz kiriye. Çunku te dî xelk pê ne razî ye. Ne taybet hikûmeta Iraqê ne pê wan nexweş e ku ew hêzên Tirkiye li dûr de bin. Hikûmeta Iraqê nerazî ye rast e lê hikûmeta Iraqê baweriya min serkeftineke dîplomatîk wergirt. Na hêzên Tirkiye tevî ku Erdogan birêz Erdogan bi eşkereyê gotibû Davutoglu bi eşkereyê gotibû em ew hêza xwe nakişînin lê dest bi vekêşanê kirine. Ev jî nîşan dide ku yani Tirkiye aliyekî de dibêje firoka min hatiye ketiye nav sînora firoka Rûsî ketiye nav sînora min ez ê bînim xarê. Aliyekî din jî diçe welatekî din hêza xwe dişîne. Bêguman ew jî bûye yani nerezbûnekî hem nav Iraqê hem jî derve Iraqê. Sedem nîşan dide ku Tirkiye jî naxwaze ev raya giştî toretir bike loma hêza xwe kêşandiye. Rubîn gelekî spas.